Dîsa çalakvana Filistînî Suad Ebdurehman jî bi peyamekê piştgiriya xwe bi YPJ'ê re anî ziman û got, Divê beşdariya Yekîneyên Parastina Jin YPJ weke beşeke esasî di formoleke siberojê de were misogerkirin. Suad Ebdurehman di peyama xwe de dibêje Yekîneyên Parastina Jin YPJ rewşeke leşgerî ya ji rêzê nîne, lê belê modeleke pêşketî ya rola jinan di parastina civakê û rûmeta wê de pêşkêş dike. Suad diyar kir ku jinên YPJ'ê isbat kirin ku dikarin berpirsyariyê hilgirin û bi awayekî çalak nirxên mirovahiyê ji tundî û tundrawiyê biparêzin. Her wiha da zanîn ku divê YPJ weke beşekî sereke di her formuleke siberojê de were qebûlkirin û rêz ji taybetmendiyên aliyên din yên wekî çarçoveyeke xweser were girtin ku îradeya jinan û vebijêrkên wê nîşan dide. Suad Ebdurehman bang li hêzên jinan û yên hiqûqî kir ku ji bo misogerkirina beşdariya jinan di pergala parastin û avakirina biryarê de têkoşîna hevbeş bikin.